Dem baş xwendekarê hêja û delal mamoste Rewda Bore ye zimanê kurdî em berdewamiya tîpê xwe dikin. Ji xwe em ê derbasî tîpeke nû bibin tîpa me îro tîpa çe. Çe. Tîpa me îro çi ye? Tîpa çe. Lê berî ge em derbasî tîpê bibin em dixwazin ser çanda xwe Ser cil û bergê xwe yê kurdî em hinekî nas bikin. Weke dayika min, dayika min cil û bergê kurdî li xwe dike. Lê ew cilê wê hûçik in, çarka spî dide serê xwe, hûçikê wê qemçik jî hene. Dema ku dayika min cilê kurdî lê bin mîna kevokekê xuyanî dike. Dayika min cilê kurdî li xwe dike. Dayika min cil û bergê wê hûçik in û qemçik in û çarka spî jî dide serê xwe. Me got dema ku cilê kurdî li dayikê me bin, eyn mîna kevoka xuyanî dikin. Cilê me yê kurdî ji xwe ji çanda me ye. Ji çi yê? Ji çanda me kurda ye. Ji xwe ji bo ku em hîn bêtir ser tîpa çe em nas bikin, em dixwazin hinek mînakan nas bînin ziman. Em karin bêjin weke çav, çav, çav. Hûn tîpa çe meyze dikin, tîpa çe, çav, çav, çar, çar, hejmara çar, hirç, hirç. Me got çav, çar, hirç. Ji xwe me got tîpa çe weke here tîpê ya mezin jî heye ya piçûk jî heye. Me got tîpa mezin di destpêka peyvê de tê nivîsandin û a piçûk di nîvê peyvê de an di dawiya peyvê de tê nivîsandin. Tîpa çe Çe, ya mezin heye ya piçûk heye. Ya mezin destpêka peyvê de ye, ya piçûk an di nîvê peyvê de ye an jî li dawiya peyvê de ye. Ji xwe li vê dekê sirûdek li ba me heye ser çanda me û cilê me yê kurdî dibêje. Ez bi hêvî me hûn guh bidin bilêvkirina tîpa çe di vê sirûdê de. Sirûda me dibê çi? Dibê berçim keça kurda ye. Mîna stêrkê xuya ye. Çarka xweşik li ser e, nola gula çema ye. Heger berçem dimeşe, hûçkê bi naz diheje. Vedigerînim, ji xwe ez destê xwe dêtînim ser tîpa çe, li vê dekê jî me bi rengê sor nivîsandiye û em guh didin bilêvkirina tîpa çe. Çe. Berçem keça kurda ye, mîna stêrkê xuya ye, çarka xweşik li ser e, nola gula çema ye. Heger berçem dimeşe, hûçkê bi naz diheje. Berçem. Berçem keça kurda ye, mîna stêrkê xuya ye. Çarka xweşik li ser e, nola gula çema ye. Heger berçem dimeşe, hûçkê bi naz diheje. Berçem keça kurda ye, mîna stêrkê xuya ye. Çarka xweşik li ser e, nola gula çema ye. Heger berçem dimeşe, hûçkê bi nas diheje. Me got berçem keçek ji keçê kurda ye, ji xwe ew jî cilê kurdî li xwe dike, cilê wê çi ne? Me got hûçik in û çarka spî li ser e. Dema gi dimeşe nola kê xuyanî dike? Nolka, nola stêrkê xuyanî dike, ji xwe hûçkê wê jî pê re dihejin. Ev me ser berçem got, sirûda me piraniya wê tîpa çe bû û me guh da bi lêvkirina tîpa çe. Ji xwe min li vê dikê em ê tîpa çe di nava peyvê de meyze kin bê çawa tê. Em karin bêjin çarik, çarik, çarik tîpa çe destpêka peyvê de tîpa mezin hatiye nivîsandin. Hûçik, hûçik. Di nîvê peyvê de ye, tîpa biçûk hatiye nivîsandin, çand, çand. Di nava peyvê de tîpa çe, çarik, çarik, hûçik, hûçik, çand, çand. Di nava peyvan de me nas kir, ana me di nava tîpan de tîpa çe meyze kin û em dora wê xêzik dikin. Be, be. Ez xêzik nakim. Çe. Çe. Ez derdora wê xêzik dikim. De. De. Ez xêzik nakim. Le. Na. Xe. Xe. Çe. Çe. Ez derdora wê xêzkekê çêdikim. Ve. Ve. Re. Re. Çe. Çe. Belê ez dora çe xêzkekê çêdikim. Di nava peyvan de me tîpa çe nas kir, di nava tîpan de jî me tîpa çe meyze kir. Awayê nivîsa tîpa çe Ji xwe bi mamostê xwe re rajin pênûsa xwe û binivîsînin. Eynî weke ceyê lê yeka biçûçik li vê dekê pê ve heye. Ev ya mezin e ya biçûk her du xêzê binî tenê. Pênûsa we û lênûsa we bela bi we re bi, pênûsa xwe deyneynin û rûpela xwe dagirin. Tîpa çe carekê dêz dinivîsînim. Pênûsa me nanivîsîne li vê de. Tîpa çe. Tîpa çe. Ez carek di dinivîsînim. Ya mezin ya çûk. Tîpa çe. Ya mezin ya Çûk. Ez bi hêvî me hûn rûpela xwe tîpa çe hûn dagirin. Ji xwe em radijin pirtûka xwe ser rûpela 137an em vedikin. Tîpa çe ji me re nivîsandine bi awayekî xal. Em ser wan xala dimeşin tîpa çe bi awayekî xweşik bi me re derdikeve. Tîpa çe li binî reng kirine bi rengê sor li rex wê bê reng çêkirine hûn ê reng bikin lê bi awayekî mezin wek ewan çêkiriye û rengekî xweşikî ku hûn jê hez dikin. Ez rûpela xwe diqulpînim ser rûpela 138 an de karê malê ye ez bi hêvî me hûn çêkin lê li vê dekê ji me re tîp danîne tîpê gi me birine Ji me çi xwestinê, gotinê, hûn gotinin xwedî wate ji van tîpê ha derxînin. Hûn ê mînakan peyvin xwedî wate ji van tîpê hanêkî derxînin. Alîkariya mamostê xwe bixwazin an jî alîkariya hin ji malbata xwe bixwazin. Ji xwe wêneya me îro dîsa vedigerînim ser tîpa Çe, tîpa çe. Weke karê malê hûn tîpa çe rûpelekê hûn dadigirin tîpa çe. Li rex wê tîpa çe hûn yeka mezin eynî wek li vê dekê ji me re çêkirine hûn tîpa çe hûn çêdikin bi awayekî mezin. Bi awayekî mezin wek vê dikê hûn tîpa çe hûn pela xwe dadigirin bi awayekî mezin hûn çê dikin û hûn reng dikin. Li vê de hûn tîpa çe rûpela xwe dadigirin li rex wê tîpa çe bi awayekî mezin hûn çê dikin û hûn reng dikin. Bi hêvî me demeke xweş me pevdû re derbas kir bimînin di xêr û xweşiyê de.